Ana wê rakin. Piştî rêzgarkirina Kobanê ji destê çeteyên Îslamî û rawestandina şer li wê deverê, dest bi vekirina dibistanan bû ku sê dibistan di hundirê bajar de vebûn û çar li gundewarê wê û ta nuha 1600 qutabî cihê xwe di wa dibistanan de girtiye. Dibistaneke dibistanê Şehîda Berfîn li milê şerqî îro eded zarokan şagirtan gihîşte 700î. Ê li milê xerbî dibistana Şehîd Osman teqrîben dorê 600 ye. Dorê 1300 zarê me niha çêbê ye. Êjmerê muallimê me jî mamosteyê me jî gihîşte dorê 70 mamosteyê heta niha iltîha kirê cem me. Astê ku em didin sefê yekê heta sefê nehan û pêş dibistan jî em didin ê 4 salî 5 salî em wan jî hinekî didin. Desteya Perwerdeyê li Kobanê kiryar da ku zarok fêr bibin bi zimanê Kurdî. Tenê demêjmarek bi zimanê Erebî û du demêjmar bi zimanê Îngilîzî di hundirê hefteyekê de. Lê dimîne krîza Kobanê bandora xwe li ser moral û hêjmara qutabiyan kir ku ji 60,000 qutabî tenê 1600 vegeriyan xwendina xwe. إقبال بالنسبة لإقبال إقبال طلاب رنده و يعني رو برو زيادة به نفسي طلابان چشکی يعني سر و مأساة چه بوي سر حرب چه بوي النفسي وان پر پی گرگ حتی وگرن بینابره. بعد سالا که ام چون بند حربه رویان ها هم هاتنا کوبانیه ام در هات تنا مکتب دیسا نقص درسی داه بس دیسا استاز انسی ما قصر ناکن ام درس خودستین قنسی گانه خود دادن بر ما ام درس خود دیسا دیسین عین هینک طلاب جی نفسی خوش کسنه بس دیسا حمدالله اما دیسا وگرنه نولا بره. Gaveke li pêşe desteya perwerdeyê hewl dide ta ku dibistanan tevahî veke û sûda xwe li ser hemwelatiyan vegere. Ta nuha alîkariyan dide qutabiyan lê hêjayê gotinê ye ku tevahî mamosteyên zarokan fêr dikin bê derav dixebitin. Mamoste me ê me fermî resmî 440 mamoste me vana niha qismek hatin iltihaq kirin بس يعني اعتماد ما لسر آلیکارانه يعني سالا چونی جور 1100 آلیکاری ما هبو نها يعني از کانم ببجم به صدان که هاتن خوا يعني کرنه بن تصرف ما و ام وانا دشینه مکتبان. Tê zanîn ku hêjmara dibistanan li gundewarê Kobanê 445 in û di hundirê bajar da 16 ne jê şeş ji binî de hatine wêranbûn û nehê din ziyan ji 70% gihîştiyekê ew jî di encama şerê Kobanê da. Lê rêveberiya Kobanê hewl dide ta ku di demekî nêzik de tevahî dibistanan amade bike ji bo sala bê. Desteya Perwerdeyê li Kobanê hewl dide ta ku zarokan tevahî hembêz bike di hundirê dibistana da ku bêhtirî 60,000 qutabî li dibistanên Kobanê fêr dibûn. Lê ew hewcedarî alîkariyeke herî mezin in ta ku dikaribin nefşekî bi tevahî xelas bikin. Welat Bekir, Orient News, Kobanê.